19 Tîrmehê sala 2012 taybetmendiyeke xwe li Kobanê hebû. Ew tê nasîn bi navê Şoreşa 19 Tîrmehê. Di wê rojê de rejîma Sûriyê li Kobanê hat rûxandin û hêzên Kurdî dest dane ser hemû navendên rejîmê. Piştre rêveberiyek li Kobanê hat damezrandin ji aliyê TEV-DEMê de û bajar bi rêve kirin û ev jî cara yekemîn bû ku welatiyên Kobanê bajarê xwe bi rêve dibin. 19 Tîrmehê bi rastî nîzamê rejîma Sûriyê xwe jê kaş kir. Partiyan me destê xwe da ser muessesatê Kobanê, yek jî TEV-DEM ew e, yek jî PYD, yek jî Hizba Wehdê Demokratîk Kurdî fî Sûriye. Ji bo ku me got fewda çênebe, ji bo ku tişt nên dizîn, heya fetrakê me destê xwe da ser, wek em bibêjin pir muessesat berî dibû me. Pê re me destê xwe jê kaş kir, me da dest îdarayê, îdarê qaîm yanî. Ev rêveberiya li Kobanê çêbûyî, ne cê razîbûnê bû li cem grûpên îslamî yê bi ser ve operasyona Sûriyê de. Lewra ku wan berê hemû êrîşê xwe dane Kobanê û Kobanê kirin armanca xwe ta ku temamî Kobanê têxin bin kontrola xwe. Lê hêzên YPGê di demê sê salan de bersîva wan dida û şerekî tund li hember wan dikir û nehîşt ku ew Kobanê di bin kontrola xwe xin. Ta ku şer li Kobanê derbasî asteke nû bû, ew jî hêzên YPGê li gel Burkan el Furat roj bi roj pêş de diçin û deverê nû ji çekdarên dewleta îslamî rêzgar dikin. Em pêş ketin, me kanibû xwe bi rê ve bibira, me kanibû îdara xwe bikira û me kanibû bîtir ew grûpê hane îslamî ku êrişe ser me dikirin roj bi roj me kanibû bişkênan da. Di serî de Cebhe Nesra, dawî Ehrar Şam, vê dawî nav lê kirin DAIŞ û her kesî digot Kobanî têk çû, lê me ji hemû dîneyê re îspat kir Kobanî tu derma têk nare û vê Rojava bi ser keve, ew jî yek jê îrada şervanê YPK û YPJ'ê bû. 19 Tîrmehê, rojek pîrozbahî bû li cem welatiyên Kobanê. Welatiyan bi kêf û şahî derbas dikir, lê sala îsal bi dilekî xemgînî derbas dikin, ew jî tê sedema ku bûyerên li Kobanê qewimî û bi taybet komkujiya ku di heyva Remezanê de der mafê welatiyan de pêk hatî li ser destên çekdarên dewleta îslamî, welatiyan ev roja bê kêf û şahî derbas kir. Her sal mîna vê rojê gel bi kêfxweşî bû, bi silodan bû. Lê emanî mixabin îro gelê me, gelê Kobanê di rewşekî xemgînî de ye. Ji ber ku emanî berî çend rojan komkujiya bi gelê Kobanê pêk hat ji aliyê çeteyên DAIŞ'ê de. Kobanî bajarê yekem li Rojavayê Kurdistanê ku rejîma Esed lê hat rûxandin û ew ne cê razîbûnê bû li cem grûpên îslamî ta ku wan bere êrîşê xwe dane Kobanê û Kobanê ji her sê aliyan de dorpêç kirin û hemû pêdiviyên ciyanê û hewcedarî li ser welatiyan qut kirin. Baram Misko Onartî, Kobanî.